Krîstiyanên Deşta Neynewa yên di jêr desthilata hêzên pêşmerge de xwe ji bo pêşwazîkirina ser sala nû amade dikin û wekî ew dibêjin pêşmerge aramiyek temam ji bo wan dabîn kirê û ji ber vê yekê ew vegeriyana jiyana xwe ya mîna berê. Ew amadekariyên cejna jidayikbûna Hezretê Mesîh anku cejna Kirêsmês diket û mala xwe bi dara cejnê xemlandiye. Her çende sê kiç û sê kurên xaleta Zerîfa 75 salî ji ber DAIŞ'ê û kawdanê nexweşên Iraqê welat bi cih hêlayne, û çûyne ji derveya welatî û ew tenê nava vê malê de salên emrê xwe yê mayî derbas diket. Lê ew ji jiyanê bêhêvî nebûye û dibêjît, Li jêr sîbera hêzên pêşmergeyî de jiyaneke xweş û aram li pêşiya mesîhiyên deverê ye. DAIŞ'ê û kawdanên nexweş û şeran mesîhiyên Iraqê ji hev kirin. Gelek ji wan qesta xerîbiya kir ku hemî ezîzên me ne. Min gelek bêriya wan kiriye. Em spasiya hêzên pêşmergeyê dikin ku careka dî aramî ji bo deverê vegerandî. Cejna hemî dinyayê pîroz dikim. Daxwaz dikim aramî ji bo cîhanê vegerît. Ji ber şerê DAIŞ'ê û awarebûna wan di çend salên derbasbûyî de Mesîhiyên Deşta Neynawa ji ser sal û cejnên xwe veqetiyabûn. Lê di niha de ku pêşmerge bergiriyê ji deverên wan hat ketin, ew hest bi aramiyê dikin û bi keyfxweşî çaverê hatina cejnên xwe yên nû dikin. قدم هذا التهاني لكافة الأخوة المسيحيين والوضع جيد في تلسقف. Pîrozbahiyên germ arasteyî birayên me yên Mesîhî dikim. Rewşa me li Tilisqof geleka baş e. Her çende gelek ji xêzanan mişextî derveyê welatê bûyne. Lê spas bo Xwedê rewşa ewlehî geleka baş e. Û ev e jî bi hebûna pêşmergeyî û asayîşê. Lê sererayê têkçûna barê cîhanê hemiyê ji egerê vayrûsê koronayê, lê em geşbînîn û bi anahiya Xwedê dê rewş gelek baştir bît li hemî cîhanê. Her çende ji ber koronayê û rewş û kewdanên niha Iraqê de derbas bîtin, Mesîhiyan biryar daye ku merasîmên cejnên Kirêsmis û Sersal nekin. Lê li deverên jêrdesthilatê hêzên pêşmergeyî de, di nava malên xwe de, Mesîhiyan bi xemlandina darên cejnê amadekarî kirîne. Û seqake aram da û cuda wê pêşwaziyê li cejn û sersalên xwe bikin. Ji bo vê mebestê jî mal û kenîse û perestgehên xwe bi darên cejnê xemlandîne. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Tilisqof. Wezareta Navxwe ya Herêma Kurdistanê derbarê parastina rewşa tenduristiya.